Ev e gundê Eredina ye li sinûrê nahiya Bamernê. Gundekî mesîhî û misilmane ye. Yek ji kevintirîn dêr di nav evî gundî de heye. Bi navê Dêra Sultan Madûx ku mêjûya wê bo sala 319 zayînî vedigerît. Muxtarê gundê navbirî jî ji layê mêjûyê ve wiha behsî evê dêrê diket. Ev dêrê yanî teqrîben kevintirîn dêrê li Iraqê û xaseten li îqlîmê Kurdistan û bi zemenê Şahbûr yê sê melkê Firs yanî Firs hikm kirî li vê minteqê bi zemanê wî ew ê dî yê hatiye yanî îstişhadê ev Sultanêt Merad yanî bi kurdî dibêjin Sultanêt Merad yên me dibêjin Sultan Mathur û ew bi xwe mana wê yanî kiça heyvê ye yanî bint el qemer. Xwedê bo menteqa xêr am yê dibêjin dêrê marad yanî alem têt yanî çi meselen bê biçîk bê zarok bê ewê nesaxa ewê meselen hemî tişt teleb teleb ser îmanê mirovî ye û gelek yanî û meselen em dibêjinin yanî hîmayetê gundê me Ew dêr e. Hindek hestiyên mirova û hindek kelûpelên şînwarî di nava evê dêrê de mayne. Lê tan û keç û vekulîn li ser nehatîne kirin kanê mêjûya wan bo çi serdemekî vedigerît. Hindek asarê dikevin yê hey yanî dîtî li dêrê. Meselen ev hestî hindek hestî li vêrê bes nazan yê kî ne. Bes kevn in yanî derket li Qabrê ew ê dikevin û dergê wî jî pîçekê may yanî cizekê may yê dergê kevin ew jî may û ev cihê ew ê dî jî yê tê şuştinê biçîk mîlad em dibêjin mîlad. Munasebet ew ê şanedêr em dibêjinê yanî tên selatê dikin û metlabê dikin û. Hemî. Yanî alem gelek tê ji derve jî. Wekû mêjûnas didine diyarkirin Dêra Sultan Madûx li Çerxê Çarê hatiye avakirin. Sultan Madûx kiça Şah Fûlar bûye ku yek bû ji şahên bajêrê Kerkûkê. Navbirî digel sê birayên xwe dihêne evî cihî. Piştî ku hemî pêk ve hatine kuştin di şerekî de, ev dêre li wî demî ji layê şivanekê gundî ve bû hate avakirin. Nîhat Ûremarî NRT, Gundê Eredinal, Sinûrê Nahya Bamernê.